Doktor Kawa Ezîzî niha mêvanê min e, mamosteyê zanîngehê ye. Tu bi xêr hatî doktor. Ser silav ser çav. Bêguman em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin lê beriya wê ez dixwazim vê yekê bipirsim. Ew metirsiya ku Hakan Fîdan Wezîrê Derve yê Tirkiyê behsê dike çi ye? Bi rastî tu metirsiyek ji aliyê Sûriyê, çi ji aliyê Kurda ve çi ji aliyê Ereba ve metirsiyek li ser Tirkiyê heye? Silav û rêz. Ê bi rastî ewa 13 sal e wek ku cergî ku şoreşa Sûrî dest pê bûye hetanî niha ji aliyê Sûrî yek gule neçûye aliyê Tirkî. Bilaks ji aliyê Tirkî gelek bombekirin û bi firokê bê firokewanî bi firokê leşkerî bi Bi leşkerê zemînî bi her wan êrîşî ser xaka Sûriyê kiriye bi hiceta no terorîst li wir in yan li Bakur û Rojava yan jî li Bakur û Rojhilatê Sûriye. Metirsiya mezinî Tirkî di hundirê Tirkî de ye ne li Sûriyeyê. Belê. Yanî Tirk ji ew fobiya Kurdî li ba Tirkan heye. Yanî li gor îhsaeyê talî ku hatine kirin yanî li ser esasê ereqî DNA Kurd êdî gihîştine mustewayek gelek bilind yanî dibêjin teqrîben Kurd û Tirk wek hev bûne li hundir Tirkiyê de. Û ji xeyrî vî hawî li hundir bajarên Tirkî Kurd gelek zêde bûne wanê ku tehcîr dibin diçin alê. Miletê din jî hene bêguman. Belê belê. Fa muşkila Kurdî ji Tirka re fobya ye, tirs e yanî. Fa hetanî taban berê jî ew jî yanî digot hûn heta li ser heyvê jî tiştekî bo Kurd hebe em qebûl nakin. Fa li Herêmê Kurdistanê Iraq heye, Herêmê Kurdistan Sûriyê jî çêbibe ew ditirsin eno Kurdê Tirkî ku zêdeyî 30 milyonî ne ew bê wela 3 milyon Federaliyek xwe li Sûriyê heye ma em 30 milyon yani bi çî xwe kêm in gok federaliyek me nebe yani hiqûqê xwe. Yani tirsa tirsa Tirkan ji qediya Kurdî li Tirkiyeyê. Bera muşkila xwe çareser bikin, bera waz li xelkê cîran bînin. Belê. Doktor, em bêne ser mesela civîna ENKSê beriya du rojan li gel Serok Barzanî. Behsa çi di wê civînê de hate kirin? Ev bêtir ziyaretekî yanî rawîşkarî bû, muşawere bû. Rewşa ku êsta li Sûriyê heye bo cenabî serok şerh kirin, ew kirin. Pêwendiyê xwe û PNKê û PYDê re şerh kirin. Ew dihatî nû Sûriye yani guftugoyekî wisan kirin û gotin ême anha wek em guftugoyek li orta me û PNKê heye bi wasita Amerîkî û Fransî Yani muşawere. Belê. Li gor jêderê gog min bihîsin, li gor tiştê gog ew hevalê ku hatibûn behs kirin. Yani cenabê serok gelek bi îcabî, bi pozîtîf mewqifê xwe dabû. Gotibû yani bi rastî ji bo Kurdê Sûrî firsetekî dîrokî hatiye pêş. Pêşniyarên wî çi bûne? Pêşniyarê wî gotin hûn çi bibînin ji bo mesleheta gelê Kurd de wê bikin, ez baram. Yanî hemû biryar û ew got li alî we ye. Ê min bes ez piştgiriya we dikim. Herin bigên hev, ez bi hêvî min hûn karibin mala kurdî yek bixin, hûn karibin yekrêziya xwe çêbikin, wefdekî we yê muşterek hebe her Şamê ser mêza Colanî mafê kurdan an bêjin bînînekî kurdî hewbeş hebe yanî nêrînekî kurdî hewbeş hebe. Û berê jî me Sê çar rêkeftin hene yanî ew nerîn jî berê heye. Efa îro vegeriyan welat Lê doktor guftugo berdewam bê. Yanî heta niha tu gavek ber bi yekbûnê ve mirov nabîne. Erê danûstendin hene lê xuya nake ku wê demeke kurt de jî li hev bikin. Hûn bi hêvî ne li hev bikin? Walla ku husn bi erebî dibê husn newaya yan niyeta pak hebe berê li hev kirîne. Û a muhim jî ew e fişarekî Emerî hewpeymanên newdewletî Emerîkî Fransî fişarek zor ser her du aliya heye û dibê wefdekî Kurdî muşterek hebe hûn herin daxwazê xwe dînin ser mêza Dîmeşq. Belê. Yanî ev ew jî gelekî muhim e. Û cenabê serok ji wan re got dibê ku ev firset ji we re hatiye nabe ji destê we here li hev bikin bi hev re. Herin daxwazê xwe hewbeş li ser tawila Dîmeşqê de. Wê demê çima heta niha ENKS li gel Mezlûm Ebdî neciviyaye? Civiyane, bi Amerîkî jî piştî wê dîs carek li cem li gel ENKS'ê civiyan, ana vegeriyan Sûrî carek dî wê bicivin. Wê bicivin careke din niha piştî vê civîna li gel Serok Barzanî di demeke kurt de? Ey wallah ez nikarim bêm çiqas kurt e bes wext wext tune yanî dibê ku nêzîk hev bibîn. Belê. Û daxuyanî meselen di van demê dawî de bi rastî gelek yanî hinek serkirdeyên ENKS'ê daxuyaniyên tund li hemberî PYNK'ê didin, li hemberî aliyên din didin. Bi heman rengî serkirdeyên PYD'ê jî bi zimanekî tund daxuyaniyan li hemberî ENKS'ê didin. Yanî her du alî Heta vê kêliyê jî hîna zimanê xwe li hemberî hev nerm nekirine. Ev ê wisa berdewam bike yan hûn bi hêvî ne ku êdî dev jê berdin? Wela ev ser raya giştî kurdî dimîne. Yani bi rastî dibe ku fişarek hebe li ser her du aliyan ji aliyê xelkê kurd ve yani. Ew civata sivîl be, rewşenbîr bin, akademîsyan bin, Ew hêzên medenî yanî dibê ku fişarekî wan hebe û ew zimanê tund gerek taliya wê hatibe îdî ev tişt betal bibe yanî ew şerê li rageyandin di raweste. Nema nema ji mesleha Kurda yê ku em bi zimanê zivir bi hev dûr deng bikin. Fi nîhaye em cîranê hev in bi hev re no di yek malê de ne yanî. Wexta ku qesedê bixesire ez jî dixesirim, ez bixesirim qesedê jî dixesire. Fe illeh mero hevdû tekmîl dike yanî. Doktor yanî wê PYNK û ENKS bi yek şandê biçin Şamê li ser masa Colanî rûnin û daxwaza mafê xwe bikin. Tu geşbînî di vê derbarê de? Ê min ez gelek geşbîn im û wek ez bêjim zimanê raya giştî kurdî ev e. Yanî eger ku hat û la samehella ku nikarîbûn bi hev re biçiyana Ser mêza guftugo ez dibêjim wê ji aliyê raya giştî û xelk ve ev tişt nê qebûl kirin. Belê. Aliyê Kurdan heta niha dibêjin em dixwazin hikûmeteke nenavendî yanî rêveberiyeke nenavendî li Sûriyê hebe. Lê hikûmeta Sûriyê ya niha ya demkî li dijî wê ye. Divê divê merkezî be, divê her tişt Ji Şamê ve were birêvebirin, ne federalî ne xweserî tiştekî bi vî rengî em qebûl nakin. Wê Kurd karibin yanî biguherin vê yekê. Kertên di destê Kurda de xurt in. Di Sûrî de Sûrî welatê pêkhateyan e, ne bes Kurd in. Yani em zanin ku li başûrê Sûriye Drûz hene, li rojavayê Sûriye Elewî hene, li bakurê Sûriye Kurd hene. Ev her sê û ji xeyrî wê jî Xiristiyan hene. Ev her çar pêkhate şîarê wan î serekî yan lozinga wan î serekî ew e ku ême desthilatek ne navendî dixwazin. Yanî ku navendî be çi ferqa wê û Beşar ji hev du heye. Ewa yek. Di du Ev desthilata hanê katî ye. Yani em bêjin qonaxekî guhastinewê ye, întîqalî ye. Hîn sê meh li pêş wê hene kes nikare bêje ka tu çi bikî ya tu çi nakî. Ne eva wek bê ev sê mehê tecrûbeyê ne. Fi nîhaya bawer nakim ku ev desthilata karibe beramber Elewiyan raweste, beramber Durziyan raweste, beramber Kurdan raweste, beramber Mesîhiyan raweste. Her ewha di nav Sunne bi xwe de ew leşkerê niştimanî Sûriye ne îtîlaf, ew îtîlaf jî ne lev in. Yani ana ew şerê ku îtîlaf li dijî Qesedê dike ne şerê HTŞ'ê ye li dijî. Yani ew jî xilafekî mezin e. Her ewha Der'awî jî Ereb in Sunne ne lê ew jî leşkerekî xwe heye, ew jî dawana navendiyê dikin. Heta Mesîhî Ku mentiqekî xwe yê cografî taybet tune yanî Şamê heya Qamişlo hene ewan jî gotî me dibê ku desthilatekî ne navendî be. Baş e desthilateke ne navendî di rewşa Sûriyê de bi dîtina we? Axir Sûrî ne mumkin e pêş ve biçe bê ne navendî be. Yanî ew mesela dewleta merkezî, dewleta netewî erebî ku Komara Erebî Sûrî û her tişt ereb bin û zimanê erebî be û kesekî dî tune ew tişt nema bi raya min. Ji bo Kurda kîja baş e doktor? Xweser bin yan federe bin? Taban ji bo Kurda çiqas. Nenavendî zor be, bîxet nezer navê çi be. A muhim ew mafê ku em bi dest bixin çi bin. Yanî em bêjin sistemekî wek Federaliya Kurdistana Iraqê tiştek gelek goncaw bo Kurdê Sûriyê jî. Yanî weke nemûne nemûneyekî gelekî serkeftî pêş çav e. Yanî Herêma Kurdistanê di xîlalê 12 13 salan de ji halakî gelek lawaz û paşkewtî hat halakî ku bû nemûne ji Rojhilata Naverast re. Fe ez dibêjim yanî ev hala Kurdistana Iraqê bo Kurdê Sûrî jî nimûne ye. Ne bes bo wan, ez dibêm înşallah bo hemû pirçê Kurdistanê nimûne be. Belê. Doktor mesela ENKS û Îtîlafê Gelek gotûbêj li ser tê kirin. Çima ENKS heta niha di nava îtilafê de maye? Ji ber êdî dawî li şoreşê hat bi gotina wan pêwîstî bi opozîsyonê nemaye weke Ehmed Şere dibêje û hinek aliyan îstîqale jî kirin ji nava îtilafê. ENKS çima maye? Ana îtilaf halakî siyasî bû li katê ku rejîma Esed hebû halakî opozîsyon bû. Beramber rejîmê li ser mêzê guftûgo di bin serperiştiyeriya Neteweyên Yekgirtî guftûgo li gel rejîm dikirin. Ana ew rejîm çû yanî ew bi wê mana xwe yê siyasî nema. Lê wek tehalufekî siyasî meselen grûpekî siyasî mecmûakê ehzab in ne ew îtîlafa berê ku alem 182 dewlet îtîrafê pê dikin yan jî ew îtîlafa ku wê her bi guftûgo bi rejîmê re bike rejîm bûye Colanî ana nema Bişar el Esedê. Ew lijna tefawud jî nemaye. Tefawud jî dîş ew jî hatiye Şamê. Ve ev tiştane giştik hatine guhertin û hîn tiştek zû yanî. Ê doktor xelk jî dibêje meselen heman çekdarê wê îtîlafê niha di Efrînê de ne. Zulm û zoreke mezin li wê derê li xelkê hate kirin. Ev rexne jî heye li serê kaniyê bi heman rengî. Yanî ENKS va jî li ber çava nagire? Belê, ENKS baş li vana li ber çav digire û li dijî van grûpa jî beyan jî derxistin û hetanî teqrîben sê meh çar meha jî muqataa kobûneweyê civatê îtîlafê kirin. Ê bi raya min kat hatî yanî ev îtîlaf ji wî şiklê xwe ya şiklek nû bidinê yan jî ew kesanê ku rexne li ser wan hene ku bi taybet jî ji bo ENKSê, ENKSê êdî kar wek heyetekî serbixwe kar bike û xwe tomar bike li Wezareta Hundirî Sûriyê. Ekîd wê qanûnê ehzaba derkeve. Êdî nema bi hacetê îtîlafê bûyî şiklê berê. Belê. Doktor di dawiyê de niha ENKS hîna li gel îtîlafê maye lê peyeneke dema em berê xwe bidinê beşekî axa Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê kontrol dike, xwediyê hêzeke çekdarî ye û hevpeyman e li gel Amerîka û welatên din yên Rojavayî. Piştî 13 14 salan ji vê siyaseta her du aliyan, tu kîjanê ji wan dibînî ku rast derket, gihîşte armancê? Siyaseta ENKS'ê yan a PYNK'ê? Nizanim min li ku xwend lê û heqîqe û jiyan jî wa ye. Yanî tiştek heye tu bi bi niyetekî bi rast tu diçi meseleyê tu proje jêr datîne û waqiî ye. Belam li xîlalê prosesê di talî netîce derdikeve ne wek ku te teweqû dikir. An jî tiştek heye tu ne ser esasekî Durust diçe meslehetekî teng e. Di xîlalê prosesê di Ji te re li hev tê. Ji te re li hev tê. Yani bi kurdî dibêjin ya berdê te li çûk ket ya çûk li berdê te ket. Wela me ene kesê ê me berdê me dûr çû. Bes ê ene qesedê diyarî çûk hat li berdê wan ket. Ne wan. Ji wan re li hev hat. Ji wan re li hev hat. Dest xweş. Bes ê me jî ê me her dimînin. Miletekî zor li dor me heye. Ew proja ku em li ser in projekî rast e. Yanî baş e kesek teweqa nedikir wisa ev rejîm here. Û ew ciyê ku em lê bûn rast e gelek rexne li me dihatin kirin. Bes ew cî ciyê rastiyê bû. Ew ciyê muaredê bû. Ciyê eger ku sibeynî eger bişar maba û îtîfaqek siyasî çêbûbaya her enekesê şirîkê çareseriyê bû. Gelekî spas birêz Doktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê tu mêvanê me bû zor spas.